Roja we xêr ve gelî temeşvanê hêja gudarvanê delal. Ez we hemiya silav dikim bi dil û can. Îro dîsa pirseke me ye balkêş û girîng heye. Ez dixwazim wekî em tev hev behsa wê pirsê zanivin. Ez ê îro dereqa vîdyokî de xeber dim. Wê vîdyoyê de wê weşanê de du merî hene yek pêşkêşvan e, yek teglîfkirî ye û ew her du kes dereqa Xwedênasa de xeber didin û gazin û loma dikin. Ew jî hindik nîne ya teglîfkirî nifiriya Xwedênasa û bawermenda dike. Lê min xwest wekî ez bêjime wê kulfetê wekî ne cayîz e, Xwedê îzin nade wekî tu nifiriya bikî, îzna tu kesî jî tune wekî nifiriya bike, nifirî gune ne. Gelî temeşvanê hêja ez dixwazim bêm ser pirsa muhîm û balkêş. Ya berî ewil em vîdeoyê tamaşe kin, ez ê paşê navbirî bidim, paşê ez ê caba wan herd meriya bidim. Niha em tamaşe kin tev hev. Çi tu dibêjî em bêjin hêca te pirsek da birê min seva Xwedê nasa. Bira Xwedê riyan jî qer rast neke. Miriyan dimirin şêx pîr dikevine bîrana. Wedê miriyane hê nemirine ewna Xwedê nasin. Di wextê hûn dikevine tengasî hûn çi gazî xelqê dikin. Te bibin mîna şêx pîr ew bê şêx pîr bibin heq. Erê dibêjin Xwedê nasin çima em Xwedê bawer nakin. Em gişka zaftir bar dikin. Em her rojê heza derbî dibêjin ya Xwedê yan. Ya Xwedê. Gelî temeşvanê hêja we tamaşe kir û gudar kir. Divê çira em gazî mala Xwedê nakin? Vir va eyan e. Ça gazî mala Xwedê dikin? Meriyê wekî Xof û tirsa Xwedê dilê wan de heye, tu carî îznê nadine xwe wekî nifirî bikin, çimkî dizanin gune ye. Lê ez bêm ser pirsa duda, wekî divêje bona şêx û pîra, gazî dikin tînine ser miriyê xwe. Gelî temeşvanê hêja, ez dereqa gelek şîna de haşpê heme. Çi sûretî va hatiye derbaskirinê, çi cureyî hatiye derbaskirinê ew şînê bawermenda. Gelek şînê bawermenda bê tirêq hatiye kirinê. Ew meriyê wekî tobe kirine û xebera Xwedê dilê wan de heye û zef baş xebera Xwedê dizanin û qirarê Încîla Pîroz dizanin, qirarê Îsayê Nûra dizanin. Ewna tu cara pê şêx û pîra yan pê tirêqa nayne hetkirinê. Lê çi dimîne pirsê mayîn, ez navêjim wekî tiştê sa neqewimîye, diqeme jî qewimîye. Teka tûka. Mesele kulfetekî tobe kiriye, malxê wê tobe nekiriye, lê ser kulfeta tobekirî tirêq anîtine. Ez bêjim sava çi anîtine, diqeme tiştê sa bûye, lê bona gazin û loma gazî tirêqa kirine wekî meriyê wana, merivê wana tu kes gazin û loma wî bendeyî neke. Sava wira jî gazî tirêqa kirine ser wê kesî yan ser wê mirî. Lê çi dimîne temamiya bawermenda wekî tirêq tînin, tiştê sa tine gelî temeşvanê hêja. Ez rind haş pê heme. Gelek bawermend çûne hezûra Xwadê bê tirêq, bê şêx û pîr hatine hetkirinê. Lê niha gelî temeşvanê hêja em bên ser pirsê mayîn wekî nava vîdeoyê de xever didin ew her du kes. Niha em gudar kin. Mala xwe de nem saet berî gazî şêx pîrê xwe ziyaretê xwe ocaxê xwe dikin serê me qurbana ocaxê me be dînê me be. Ewna jî top dibe gevestî vizekî malê xelqê xerab dikin divê em Xwedê nasin. Ew ne Xwedê nas ne Xwedê nasin. Gelî temeşvanê hêja we gudar kir ya teglîfkirî ya teglîfkirî got topî ser hev divin, gevestiya hev dikin, diziya hev dikin. Ez wê yekê re qayil nînim. Lê ez dixwazim şirove kim wekî guhdarvanê hêja, temeşvanê hêja zanibin berfireh û çi cureyî civîna de danasîn tê kirinê. Gelî temeşvanê hêja, civîna Xadê de çaxî bawermend top dibin û ra bona Îsayê nûra, bona Îsa Mesîh tê danasîn kirinê. Ez bona danasînkirinê jî bêjim, ûra tê danasînkirinê cimetê şîret dikin pêxeberê Xadê û temî dikin, wekî ij guna dûr bimînin û nava xebera Xadê de bimînin û hînî xebera Xadê dikin, wekî cimet zanive Xadê çi dixwaze ji wan a. Ev tişt e. Gelî temeşvanê hêja. Tiştekî mayîn tune. Divê em kûyrî yê xpayî re ne. Kûyrî yê xpayî lê ew ça dive xwişkbira ne. Hûn divên em tenê hawa ta ça li hev çin. Hem divê xwişkbira ne. Hem mirç mirç hev paş hem jî hev distînin. Belê. Ew çi bû? Ew bû zinê kar tîna wan da. Em tiştê seş qebûl nakin. Gelî temeşvanê hêja we gudar kir. Divê topî ser hev dibin, gevesiya hev dikin, hev paş dikin, mirça mirça wana ye. Paşê jî dizewcin hev re, dibêjin em xwişk û bira ne, dîsa hev re dizewcin, ew dibe zinê karî. Lê ez vê yekê de qayil nînim wê kulfetê re, ew kulfet hinek tişta teqil dike, isa nîne. Ez niha şiro vekim çi cure ye wekî temeşvanê hêja jî zanibin. Çaxî du kes tobe dikin, mêr û jin. Çaxî Îsayê nûra qebûl dikin xayê Xweda, divne bawermend, bavê rehê wana Xadê ye. Lê yalê qalb da, yalê qalb da, dê bavê wan her du kesa baş qene. Yalê bedenê da bavê wan herd meriya baş qene, ya mêr û jin. Lê yalê rehaniyê de bavê wana yek e, çaxî tobe dikin û diçine hezûra Xadê, ji qalbê xwe derketin ji bedena xwe, çaxî çûne ber dîndara Xadê, wî çaxî bavê wanî ezmana tenê yek e. Ew jî Îsayê Nûra ye. Sava wê derê divêjin wekî em xwişk û bira ne. Aliyê Rihanî ve. Lê ez pirseke mayîn jî bêjim niha, gelî temeşvanê hêja. Gelek carana bûye wekî qîzmet kur xal standiye yan qîzxal kur metê standiye. Lê berî hev standinê, berî al zewacê hûn jî dizanin wekî nava mervetiyê de Mesele kur xatî, kur ap, qîzmet, gişta ra jî dibêjin xwişk yan bira. Mesele ez bêjim ez qîza xatiya xwe ra dibêjim xwişka min e. Yan qîza apê xwe ra dibêjim xwişka min e. Lê carana dive wekî al zewac pêş da tê. Kur xal qîzmetê distîne. Berî zewacê xaxa qîz meta xwe re gotiye xwişka min. Lê niha al zewac pêş de hatiye û zewicîne zar ji wan bûye. Niha çi em wan kesa re bêjin wekî hûn zinêkar in? Ne xêr. Ez wê yekê de qayil nînim. Ne jî ez wan meriya rexne dikim û gunekar dikim ne jî zinêkar dikim. Ewa qedr e. Ya duda jî çi dimîne, merî çaxî meriya gunekar dike û zinêkar çêdike, ya berî ewil çêtir e wekî merî ji rehaniyê gele tişta serederî bike, serederiyê lê bike, zanive paşê giliyê xwe bêje, sava çi dibêjim gelî temeşivanê hêja, wekî însana ra, meriya ra gune çêneve, Gotî behsa rihaniyê gele tişta zanivî, paşê loma û gazina bikî hindava meriya da. Lê gelî temeşvanê hêja em bên dîsa ser pirsê mayîn, em tev hev temaşe kin, ez ê dîsa navbirî bidim. Û cawa wan pirsê wan bidim, cawa pirsê wan bidim û dîsa em temaşe kin. Xwedê walî va yaliyê me de vî şehîda tiştê sa tune. Malek du dayestanê hatine xwe re vira ewna ji yê korpeliyê ne ewna tenê Xwedê nas in. Kese naçe nayê kes wan va em bêjin şip fêl dibin lê ew ê rê de naçin. Van dere gelekî kêm tiştê se heye. Lê yaliyê kamîşînê wan dere mal bavinê mûre hene wira gelek gelek. Ew em qe qebûl nakin ew tiştî. Em biskî zarê xwe ji didin min neviyê xwe mezin kafê ji girtiye de ev tewat girtiye saz saz bend haniye neviya xwe biskî neviyê xwe li daye. Yê çûk dîsa îsal em ê se bikin ewna biska qebûl nakin. Mala xinamî mûre me goyis kir natine ser biska neviyê xwe. Ji paşî kasetê duyîn divê me nizanbê hûn vî cureyê bikin em ê bihatin. Wekî hûn qurbana naxwin hûn biska qebûl nake qe neyên. Hûn ê çi bikin? Mesela ew na gelekî tiştê îsa qebûl nakin. Zarê wan dibin hema porê wan dine ber maşîna biska hilnadin, qurbana nadin, xêra nadin em nizanin. Heyne ser ewna va pişimî digihatine guhastinê. Gelî temeşvanê hêja we gudar kir û tamaşe kir. Ez niha dixwazim dereqa du tişta da xeber dim. Ya berî ewil ez ê xeber dim behsa bisk û meqesê û paşê dereqa qurbana da û xêra da. Ya berî ewilîn ez bêjim bisk û meqes tenê nava edetê êziya da nîne. Nava edetê miletê başqe de jî heye wekî ew derece derbas dikin, bisk û meqes. Miletê cihû jî ew ê derecê derbas dikin nava av û edetê xwe de. Misirman jî nava av û edetê xwe de ew dereca biskê derbas dikin. Misirman divêjin aqîqa. Wê derecê ra. Cihû jî navekî başqe divêjin. Cihû jî divêjin Ûpşar. Wê dereca biskê ra ewna jî divêjin Ûpşar. Lê ez bêm ser pirsa duda, wekî divêje bona qurbana. Gelî temeşvanê hêja. Çira bawermendê Îsa Mesî, Îsayê Nûra, nikarin hazir bin ser qurbana? Gelek carana hazir navin jî. Sava çi hazir navin? Çimkî dawa dirozge têne kirinê nava qurbana de, wekî ew dawa dirozge miqabilî xebera Xwedê ye, miqabilî Încîla Pîroz e. Sava wira jî bawermend nikarin hazir bin wan dereca de. Sava wira jî gelek car bawermend naçin cihê sa. Lê çi dimîne pirsa xêra gelî temeşvanê hêja. Ez xaxa bawermend Xwedênas ez xaxa xêra didim. Xêra didime kesîba, didime feqîra, meriyê wekî dest teng in. Sava çi didim? Çimkî temiya Îsayê Nûra, temiya Încîla Pîroz me re hatiye dayînê wekî em xêra bikin. Xêra bikin wekî xizna me ezmana da topfe. Çaxî em diçine hizûra Xwedê, ew xêrê me kiriye, heqê wan xêra Xwedê bide me. Lê çi dimîne ser pirsê mayîn gelî temeşvanê hêja? Ez dixwazim hûn vîdeoyê bivînin, temaşe kin, çi sûretî ve tê dayînê, Bisk û meqes ya êzdiya, ya cihûya, ya misirmana, paşê îdî ewa exteriya we ye. Hûn çi cureyî rexne dikin, çi cureyî behsa wî tiştî difikirin, ew îdî karê we ye, temeşvanê hêja. Lê min xwest wekî hûn jî behsa gelek tişta zanibin. Hene tişt divêjin nava edetê me de heye, û çaxî lêkolînê dikî divînî nav edetê xelqê de jî heye û tu kes nikare bêje wekî ew bisk û meqes ya miletê ya kîjan miletî bûye ya kîjan miletî bûye ya kîjan miletî ye. Tu kes nikare wê îzbat ke. Min xwest gelî temeşvanê hêja. Hûn jî pê bihesin. Lê naha ez ê vîdeoya bidime ser hûn ê bivînin wekî ça miletê başqe jî bînanî miletê êziya wê derecê derbas dikin. Kêfê dikin, şa divin, her miletek gazî tirêqê xwe dike, tê û ew bisk dibire û pîroz dike. Hûn ê jî bivînin, hûn ê jî hûn jî tamaşe kin, bivînin, zanivin, zanebûn tiştekî baş e gelî temeşvanê hêja. Mirazê kalik pîrika dê bava pê ve isa jî şêxê biskê. Binbarek pîroz be. Binbarek pîroz be. Where my husband, Rabbi Yudi, cut his the first um, piece of hair. After we cut Moshe's hair, the first snip of hair, um, it's a custom in Chabad to read a letter from the Lubavitcher Rebbe, and he would give them a. Gelî temeşvanê hêja we tamaşe kir, gudar kir, ez baharim ji we gelek jî nizanbûn wekî av edetê Bisk û meqesê nava miletê başqa de jî heye ew ê derecê derbas dikin. Dixwazim we re xêr û xweşiyê gelî temeşvanê hêja bimînin xêr û xweşiyê de heta demeke dinê heta vîdyoke nû bimînin xêr û xweşiyê de.